Pirs yanî ne ez dibêjim, li gorî danûstendinê encûmenê û peyenekê bi hevdûr dikirin û her carê yanî etrafê damin mesen Emerîka yan jî Qesedê wek damin ji PYD'ê re Mezlûm Timî Mezlûm Kobanî gotî ez berpirsim. Şexsê min çi tiştê eskerî tê kirin girtin bin, isticwab bin yanî yan jî çi kesê girêdayî bi meselê eskerî ez berpirsim. Îjar ev ez ez fêm nakim çawa yek damin bê û çawa berpirs jî di ber van kara dê û bêguman ew berpirs ji ber yanî Emerîkî jî vê tekîd dikin di dema şehîdbûna Emîn Îsa de Emerîka daxuyanîk ji sefareta Emerîkî Sûrî derket gê di zindanekî Qesedê de xelkek şehîd çûyî. Yanî ew jî tekîd dibe ge Qesedê berpirs diberde. Ji ber wilo jî yanî divê lêvegerek li vê jî bê kirin. Yanî çawa yek damin be û eynî wext de ew berpirs ber van tiştê gi tê kar yanî bi taybet jî ev kiryarên gi rengê leşkerî pê re çekdar pê radibin.